Meha Gulanê Serok Trump gotbû ew ê kêfxweş be dema bi lêpirsîneran re biaxive. Girêdayî pirsa parêzerê min, kesek ji min zêdetir naxwaze biaxive ji ber ku piraniya parêzeran tiştan nabêjin. Ez dixwazim biaxivim, ji ber me tiştek çewt nekiriye. Li gel Rûsan destberdan çênebûye û çi astengiyek jî nîne. Lê hefteya borî parêzerê Trump got axiftina bi Mueller re dê metirsî be. Çima hûn wî têxine bin sond xwarinê? Ma hûn dibînin ku em bêaqil în? Tu dixwazî wî bidiye sondê û şahidjûriyê pê bikey? Em nahêlîn ev yeke çêbe. Di zincîrek tweetan de li dawiya heftiyê Serok Trump derbarê mijarê rexne kirin û bi taybetî serdozgerê giştî Jeff Sessions û got serdozgerê me yê giştî tam tirsiyaye û neketiye nava tevgerê. Yekşemê şêwirmenda Serokî Kellyanne Conway rexne qulupandin. Ez bawerim serdozgerê giştî di çarçoveya qanûnê de karekî gelek jêhatî dikir, lê wî xwe dûr ragirtiye û ya serokî bi rastî divêt ew e ku Amerîka di pirsa Muellerî de di demekî destdayî de bigehte armancê. Heta niha hebûna destekiyê digel Rûsya nehatiye dîtin û tu vê baş dizanî. Parêzerê Trump dixwaze pirsa lêpirsînan derbarê Rûsya li meha Îlûnê bi dimahî bihên, berî ku hilbijartinên mijdarê yên nîv demê li Amerîka pêk bihên.